Haletek diş halet qebûlbûna dua gelê îmandara duakirin duaya Yunus pêxember selat û selamet Xudayê ser bin. Ew jî ew e la ilahe illa ente subhaneke innî kuntu minez-zalimin. La ilahe çu ilah nîne ez daxwaza dua jê bixwazim. Yani kelime diyar e. Rast û durist bin. Hewar keme, sündê pê bixwe. Xwe piyê pêle, pişta xwe pê girêdem, şifa lê bixwazim, zaroka lê bixwazim. İlla ente, illa tu nebe. Subhaneke. Paqij bes bo te. İnni kuntu min zalimin. Ez ew ew min zulm nefsa xwe kire. Ez ewim ew ê ku min yanî pêgirî nekire. Bu tiştê te gotiye min. Te pêl xwe dana, te itiraf kir, tu halete da ku te ew dua xan, ew duaya yani sebebeke haleteke wan halete ku gel duaya te gel wê duaya qebûl bin. Ja wê duayê gelek bêje, on gel wê duayê gelek dua xaze û daxwaz ke ji Rabbil Alemin ciheke haleteke haletê qebûl bûna duaya.